Birêz Mehmet Kamaç, Perlemantarê dem Partiyê ji Amedê mêvanê me ye. Birêz ev dema we baş be, roj baş, spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Dem baş, roj baş Kurdistan. Gelekî spas. Mamoste Mehmet, hema ji seredana Şanda we ya dem Partiyê ji bo Îmraliyê dest pê bikim. Li gorî ku şand gotiye civîn baş bûye, çi di civînê de hatiye behskirin? Belê yanî dema em bêjin şanda Îmraliyê serdana Îmraliyê kir ji xwe ew plansaziyekî li vî warî hebû. Yanî piştî ku bi Serokomarê Tirkiyê re hevdîtinekî pêk hat û ku hate diyarkirin jî û biraya giştî jî re jî hate parvekirin. Ev hevdîtin bi erênî derbas bû. Yekem car bû weke em bêjin Serokê Desthilata Tirkiyê li ser proseya çareseriyê bi şanda Îmraliyê re hevdîtin pêk danî û ku erênî jî derbas bûbû. Wekî di plansaziyê de jî hebû ku encamên vê hevdîtina bi Serokkomarê Tirkiyê re li Îmraliyê bi Birêz Ocalan re were parvekirin. Lê mixabin wekî we jî anî ziman û Birêz Ocalan jî di peyama xwe de behsa wî zêde zêde behsa wî kiriye. Tenduristiya Sirri Sureyya Önder di vê mijarê de bi rastî di vê qonaxê de hinek texîr kir ew hevdîtina Îmraliyê lê ji bo wê qasê em bêjin hevdîtinên Îmraliyê ser pêvajoyê li ser nêrînên Serokkomarê Tirkiyê û her wiha rewşa dawî li ser proseyê ev danûstandin hatin kirin û nêrînên wî jî hatin girtin. Di peyamê de jî wekî we jî em bêjin şopandiye. Birêz Ocalan dibêje ez hêvîdar im ku proseya çareseriyê pêş ve biçe û her wiha ew jî ez ji kar û xebatê xwe ji bo vê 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 xebata hanê berdewam dikim. Baş e, ev hêviyên ji bo pêvajoya aştiyê piştî civîna şanda we li gel Erdogan zêdetir bûye yan jî lawaztir bûye? Nexêr yanî wekî ev hevdîtin bi Erdogan re wextê ku hat kirin bi rastî me niha jî got û yekem car bû desthilata Tirkiyê bi Serokkomarê Tirkiyê ku serokê desthilatê ye Serokkomar li ser proseya çareseriyê yekem car bi şandê re yan jî muxataban re yekem car hevdîtin dikir. Di vê hevdîtina di naveroka vê hevdîtinê de Li ser xalên pêşveçûyîna proseya çareseriyê û her wiha çerçoveya wê ya mezin de bi rastî hevdîtineke erênî bû. Birêz Erdogan jî erêniya xwe di civînê de ji bo ku ev pirsgirêka Kurd li Bakurê Kurdistanê were çareserkirin, pêwîstiya aliyê wan dikeve wê bi cî bînin. Ev gotûbêj hatibû kirin. Her wiha ev bi raya giştî re hate parvekirin. Yani piştî ku ew qonaxekî muhîm bû hevdîtina bi Erdogan re qonaxekî di proseya çareseriyê de qonaxekî muhîm bû. Belê. Piştî em bêjin daxuyaniya 27 Sibatê bersîv wê bi serokê desthilatê re hatiba dayîn. Ji bo wê qasê di çarçoveya mezin de hevdîtina bi Erdogan re erênî derbas bû. Gavên bê kengî ye yanî tenê ji ber tenduristiya Sirri Sureyya Onder piçekî ev prose hatiye li paş xistin yan jî sedemên din hene? Yanî bi rastî sedemên din jî hene lê bi taybetî wekî em aliyê vî aliyê xwe ve nêz dibin yanî nêzê hefteyekê yanî heft roj ev roja heftê Li ser tenduristiya Sirri Sureyya Önder hate paşxistin. Lê pêwîstiyên pêşveçûyîna proseyê jî heye. Yanî ev pêwîstî çi ne? Hûn jî dişopînin, dibînin hem li Rojava hem li Başûrê Kurdistanê êriş berdewam in û her wiha şert û mercên Birêz Ocalan neguhertiye heya niha jî. Yanî em bêjin di serî de eger PKK kongreya xwe pêk bîne û biryarê bi cî bîne, biryara fesihkirin û çekdaninê bi cî bîne, serî de gere wê kongreyê pêk bîne. Şert û mercên kongreyê jî pêk nehatine, şert û mercên Birêz Ocalan jî pêk nehatine ku vê kongreya hanê bi rê ve bibe. Her wiha zemînekî hiqûqî jî ava nebûye ku li ser wê zemînê jî pêngav pêş ve biçin. Yani ne tenê tenduristiya tenduristiya Sirri Sureyya Önder e, ev pêngavên bi wî rengî jî ku nehatine avêtin yani ev pêvajo. Bi pêngavên pratîk pêş ve neçûye heya. Te behsa êrişên li Rojava û li Başûrê Kurdistanê kir. Li Rojavayê Kurdistanê rêkeftinek li Bendava Tişrînê hatiye ragihandin ji bo agirbestê û tu dizanî di navbera hikûmeta Şamê û HSDê de peyman jî hatiye îmzekirin. Ev beşek ji wê pêvajoya ku li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê heye? Belê yanî em bêjin wekî em li Tirkiyê jî zimanê desthilatê jî yanî hatiye guhartin wekî hêzên wê derê bi nav dikin di vê daviyê de gotinên xwe wekî hêzê bi terorî nav dikin heya niha berdewam dikin. Eva demeke viya hinek qut bûye yanî bi Erênî nêzê vê meseleya hanê dibin. Yanî her tim tê gotin em bêjin li Rojavayê Kurdistanê peywendiyê wê bi hikûmeta Şamê re eger dewleta Tirkiye hikûmeta Şamê jî nas bike û ku em dizanin jî nas dike û têkiliyê wan jî zêde ne û germ e jî têkiliyê wan bi hikûmeta Şamê re. Van peywendiyên Rojavayê Kurdistanê rayedarê Rojavayê Kurdistanê û hikûmeta Şamê bandorê ser ser Sekna hikûmeta dest Tirkiye jî dike. Ji bo vê qasê jî ya rast e. Yanî em bêjin vê rewşa dawî de hem li Rojavayê Kurdistanê hinek rewş hatiye guhartin hem jî desthilata Tirkiyê sekna xwe, gotinê xwe, zimanê xwe yanî wekî kêm jî be, wekî em bêjin kêm neke jî guhartiye. Lê belê bandora pêvajoyê li ser Rojava Rojavayê Kurdistanê em wekî ew dibînin, wekî erênî jî em dibînin. Heya niha jî li Rojavayê Kurdistanê wekî em bêjin êrişên her çi qeder hinek kêm bûbe jî dawî nehatiye. Gele serî de êrişên wê alî û her du aliya jî ew êrişên hanê dawî were û qut bibin. Şandeke partiya we li vê derê li Başûrê Kurdistanê ye. Armanc ji vê seredanê di vê demê de çi ye? Belê yanî em bêjin wextê ku proseya çareseriyê tê rojê ve gerek hemû aliyên Kurdan nêrîn û nêzîkbûyînê wan eger hebin rexneyê wan hebin pêşniyarê wan were girtin. Di serî de yanî di serî de şanda Îmralê Serdana rayedarên Başûrê Kurdistanê bi Serok Barzanî û her wiha bi Nêçîrvan Birêz Nêçîrvan Barzanî re û Bafil Talebanî her du aliya da jî. Tu bi xwe jî endamê şandê bû belê. Belê ez jî wê demê endamê şandê bûm. Yani em dizanin li Başûrê Kurdistanê hem bi dehan partiyên siyasî hene, wek din aliyên civakî, saziyên sivîl hene, aliyên civakî hene. Pêwîst e ku bi van aliyan ve hevdîtin werin kirin. Pêwîst e agahdarî bi wan bi van aliyan re ev alî werin agahdarkirin. Pêwîst e ku rexne û pêşniyarê wan werin girtin. Rastî ew şanda vê gavê li Başûrê Kurdistanê şanda sêyemîn e ku li wê derê kar û xebatên xwe li ser proseya çareseriyê berdewam dikin û em yanî ne ku tenê li wî alî şandên ji bo kar û xebatên proseya çareseriyê di serî de Başûrê Kurdistanê û ji derveyê welat jî em dikarin bêjin li Ewropa, li Rûsya şandên me bê navber kar û xebatên xwe berdewam dikin. Lê belê di serî de yanî eger pirsgirêka Kurdan be çareserî ew be Serî de hemû aliyên Kurd gere werin agahdarkirin, nêrîna hemû aliyan werin girtin. Ji bo ku nêrîn û nêzîkbûyînê aliyên Kurdan hemû çar parçeyên Kurdistanê jî rastî em pir girîng dibînin ji bo vê proseya hanê. Ji wê xasê şanda sêyemîn e li Başûrê Kurdistanê kar û xebatê xwe berdewam dike. Tenê ji bo wergirtina nerînan e û pêşniyarên aliyên siyasî û civaka sivîl yan jî Girêdaneke vê seredanê bi kongreya PKK'ê heye. Na di aliyê siyasî de yanî em bêjin em wek şandên bi fermî bi dem partî kar û barê me bi tenê bi aliyê siyasî ye eger pêngav pêş ve biçe di aliyê hiqûqî de hinek pêngav werin avêtin. Yanî li ser Kongreya civîna Kongreya PKK bi rastî ew di navbera Birêz Öcalan û PKK de berdewam dike. Yanî ew şert û ber ji wê navbera PKK û Birêz Öcalan ve danûstandinên wan wê vê kongreyê diyar bike. Şandên me yê ku dixebitin. Tenê di aliyê siyasî de, aliyê civakî de, aliyê hiqûqî de kar û barê xwe em pêk tînin. Ev şanda ku vê gavê li Başûrê Kurdistanê kar û barê xwe pêk tîne û dixebite, ne şanda dawî ye, wê piştî wê jî şand berdewam bibin û kar û xebatê xwe bi vî rengî bînin rojevê jî. Qonaxa bê çi ye? Yanî bi rastî qonax em bêjin eger pêvaj proseyekê berdewam dibe yanî ji bo ku prose bi rast were famkirin em bêjin naveroka wê çi ye bi rast were zanîn berdewamiya wê wê çawa berdewam bibe Ev ya jî bi zanistiyan her kes agahdar bibe bi vî rengê yanî bi vî şeklê em bêjin vê mesele vê kar û xebata hanê berdewam in. Ji bo ku wekî îradeyekî derketiye pêş ku pirsgirêka Kurd li Bakurê Kurdistanê bi rêyekî demokratîk û aştiyane çareser bibe, em bi rastî bê navber kar û xebatê xwe berdewam dikin. Yanî em li bendê namînin ku Yani hinek aliyên dî pêngavên pratîk li ser vê meseleyê biavêjin. Em bi bawerî, em bi biryar, em bi seknekî em bêjin bi zelalî ser vê proseya hanê disekinin û em kar û xebatê aliyê xwe pêk tînin ku em daxwaz dikin, em dilxwaz in ku em meseleya hanê bi vî rengî çareser bibe. Ev xebatê hanê her wiha bandorê ser desthilata Tirkiyê jî dike. Baş. Yani di vê mesele di vê qonaxê de bi rastî em van meseleyan muhîm dibînin. Gelekî spasiya te dikim ku ji Amedê tu mêvanê me bûyî birêz Mehmet Kamaç, Parlamentarê dem Partiyê. Spas.